Bismillahirrahmanirrahim. Evan dewlet û partiyên siyasî ê taxûtî, ê laîq û demokratî, komûnîst û sosyalîst û ilmanî ê ku bingeha wa li ser qanûnên beşerî ne. Heke te terefdarî û alîgirî û piştgiriya wa kir, te pesnê wa da, te li hesabê wa te xeber da, Wê vê wela viya malayekî qenca alimekî ser xwe ye. Zaf keyfa wa tê. Hemû partî. A partî B partî ferq nake. Û heke te li hesabê wa xeber neda, te behsa wan kir, wê vê mala behsa siyasetê neke. Dîn û siyasetê tevlî hevdû neke. Çima wadê ku min pesnê we da û hûn partîke siyasî bûn, çima we nedigot mala siyasetê neke? Lê gava ez behsa dijîtî û taxûtîtiya we dikim, dijîtiya we ya îslamê dikim û dibê mala behsa siyasetê neke. Mala Behsa dîn bika, îslamê bêja lê siyasetê tevlî neka. Nizanin ku îslam şertê wê ewil la îlahe îllallah ji xwe behsa we dike. Ê wekî ku tu dibê mala behsa îslamê bike lê behsa siyasetê neka. Ê la îlaha mana wê çi ye? La ez qebûl nakim îlaha. Ez yek îlahekî qebûl nakim. Yani yek qanûnçêkerekî, yek rêveber û yönetimekî ez qebûl nakim. Îllallah ji Allah pê ve. Ji xwe la îlahe îllallaha min redda we dike. Emrê min dike ku ez we red bikim, ez we înkar bikim ji ber ku hûn taxût in. Yanî taxût kî ne? Ê ku qanûnê Allah Teala qebûl nake û dijî qanûn û nîzamê Allah Teala ku qanûn û nîzam û sîstema çêdike. Yanî yavana dibê qey hema îslam li mêj rojî tenê ye. Nizanin ku îslam Şertê wê ewil înkara taxûta ye. Mirov taxûta kafir bibe, xwe ji wa dûr bike, xwe ji wa bêrî bike, eleqe û têkilî xwe ji wa qut bike. Hema em ê behsa nimêjê tenê jî kin. Ê di nimêjê de em dibê çend dibê Allahu Ekber. Yanî Allah yê herî meztir e. Ê wekî ku Allah yê herî meztir e, ê naxwe mezin kî bê dibê ku qanûna wî bê hakim. Heval mêja me bi xwe redda we dike, we qebûl nake. Îslam siyaseta îdarê.